گرتن و رواندنا اندامên serkirdiyên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriye û partiyên wê li Rojavayê Kurdistanê jaliyê çekdarên Nepartiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve berdewam in. Gokkomeke çekdarên nenas doh êvarî Mihemed Şwêş endamê serbixweyê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriye li bajarê Amûdê revandin û ew birin cihekî nenas. Li gor endamekî malbata Mihemed Şwêş got dohêvarî komeke çekdar gotibûn ew esayîşa Tiltemrê ne û Şwêş ji bo tawaneke darayî ji aliyê wan ve têxwestin û wî girtibûn. Lê piştî goxwediyên Şwêş ji esayîşa PYD Amûdê pirsîn gotin em wan çekdaran nas nakin. Wî endamê malbata Mihemed Şwêş nexwest navê wî were eşkerekirin her wiha ji arkê da zanîn. Got heta niha ew nizanin got Mihemed Şwêş li ku derê û ji ber çi hatiye revandin. Mihemed Şwêş endamekî serbixweyê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ye û beriya got lêvegera siyasî bê rawestandin endamê wê lêvegerê jî bû. Jaliyekî din ve malpera Yekîtî Mîdyaya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriye ra gihand. Got wê dewriya esayîşa PYD ji bilî girtina Mihemed Şwêş li her yek ji endamê Komîteya Siyasî ya partiya wan Enwer Naso û Merwan Eîdê endamê Komîteya Herêmî yê partiya wan pirsîne. Malpera navbûrî her wiha da zanîne got wê dewriya esayîşa PYD li nav bajarê Amûdê geriyaye û hin caran bi navê esayîşa Tiltemrê û hin carên din jî bi navê hêzên parastina cinayî xwedaya naskirin. Di roja 16 vê mehê hêzên partiya PYD bi sermala endamê Komîteya Navendî ya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye Hesen Remzî de li bajarê Qamşloyê de girtibûn û ew bi şêweyekî tund ji mala wî derxistibûn û binçav kiribûn. Heta niha jî çaran vîsa wî nediyar e. Di roja 18 vê mehê de jî Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kiryarên girtin û revandinê yên çekdarên PYD bi tundî şermezar kiribû û ew kiryar bi kiryarên terorîstî wasif kiribûn.